Pêncşem bû, bîstê heyva nehan ji sala 2012 an. Destên qirêj yên ku di hewlên berdewam de ne ji bo çinîna stêrkên ronîdar ji asmanê kurdayetiyê, di wê roja reş û nexweş de, destê hovîtiya wan stêrka herî bi ronî ji asmanê bajarê Serêkaniyê bê hest û dilovanî çinî. Şehîd Mehmûd Walî bavê Candî, xebatkarê Kurd, ew kesayetiya navdar bi dilsoziya xwe ji xelk û xaka welatê xwe re ku tu caran li ser şaştî û nerastiyê û sitemkariyê bêdeng nedibû û ji ber wê yekê jiyana xwe di hejarî û xem û girtinê de derbas kir ta di bîstê heyva nehan de ji sala 2012 an bi destê kolekî PYD'ê hate gulebarankirin. Li pêş dergehê Ofîsa Serêkaniyê ya Encûmena Neştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û tevlî nemirên xak û rêbaza Kurdayetiyê bû. Bavê Candî endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Neştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bû û di roja şehîdkirina wî de Bavê Candî li pêş Ofîsa Serêkaniyê ya Encûmena Neştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bû ku kujerê wî xwe di nav xelkê de veşartibû û karîbû bireve piştî encamdana wê tawana xwe ya reş. Mehmûd Walî bavê Candî, ji dayikbûyê bajarê Serêkaniyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di heftê heyva pêncan de ji sala 1968 an ji dayik bûye. Xêzandar e û bavê şeş zaroka ye, sê keç û sê kur, û karê dirûtina cilan dikir û rewşa wî ya aborî xerab bû. Ku bi dirêjahiya temenê xwe bavê Candî karê siyasî kiriye û xebata wî berdewam bû ta roja şehîdbûna wî û ew necarekê bû ku şehîd bavê Candî ji aliyê rejîm û PYD'ê ve dihat armanckirin. Beriya şehîdkirina wî bavê Candî bi handanekê ji rejîmê ji aliyê kolên rejîmê wate çekdarên PYD'ê li gel hevalê xwe bavê Bahoz hat revandin û bi tondî lêdan lê hate kirin. Ku ji kuştinê rêzgar bû û tevî wê yekê bavê Candî xwe neçemand û berdewamî bi xebata xwe kir ku bavê Candî ji wan kesan bûn yên bi siruştiya xwe nikarin serê xwe biçemînin û ew in canê şoreşê yê tevgera Kurdî. Bavê Candî her wiha piştî vegera wî ji Herêma Kurdistanê ji bo xebateke siyasî ji aliyê rêbendeke hevbeş ya ewlehiya leşkerî ya rejêma Esed û kolên wan çekdarên PYD'ê li gel xebatkar Îbrahîm Biro hatin girtin û veguhestin ji bo zindaneke rejîma Esed li Şama paytexta Sûriyê. Bavê Candî herdem nêzîkî ciwanan bû û mil bi mil bi wan re kar dikir û destê wan digirt ji bo gihandina wan ji bo pirahêviyan bi rojeke baştir ku tê de roka azadiyê roniya xwe berde ser jiyana wan û her ew bû damezrînerê tevgera ciwanên Serêkaniyê yên şoreşger ku ew tevger piştî şehîdbûna wî berdewam nebû. Şehîdkirina bavê Candî bi destên qirêjî dijminê Kurd û Kurdayetiyê şokek bû ji bo hemû Kurdên hezkirê neştîmanperweriyê û bi hezaran tevlî cenazeya bi xakspartina wî bûn û gotin ji aliyê serkirdeyên tevgera Kurdî hatin xwendin ku hemiyan ew kiryar şermezar dikirin serbarî vedana konên behîdariyê li hemû bajar û bajarokên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ku xemgîniyê mîna hewrên reş xwe berdabû ser welatiyên wê deverê û bêhtiriya rêxistin û partî û şepêl û tevgerên Kurdî daxuyaniyên şermezariyê derbarî şehîdkirina bavê Candî belav kirin û ta niha salane salvegera wî tê lidarxistin. Bavê Candî çalak bû, mandî bû, rewşenbîr bû, xwedanerîn û biryar bû, rişt bû li ser mafê gel û welatê xwe, bi bawer bû bi pirsa milet û amade bû ji bo berevaniyê di ber de bike ta mirinê. Xwedan hişekî şiyar bû û têghiştî bû û vekirî bû li ser danûstandin û diyalogê. Cansivik bû û xelkên dora xwe bi pêkenînan bi xwe ve girê dida. Wefadar bû û ji gotina rastiyê neditirsiya û hevalê hevalê xwe bû û li paş laşê xwe yê lawaz hêzeke mezin veşartibû ku kesayetiyek bi rûmet bû û viyan bi hêz bû. Şêrîn Kîlo.